Razîbûna Joe Bidenê Serokê Amerîka di vî demî de bo ji navbirina Abdullah Qardaş Ebû Îbrahîm Qureyşî, rêberê diyar û karîger û cêgirê Ebû Bekir Bexdadî xelîfê rêxirawa têrorîstiya DAIŞ, bûye cihê pirsyar û serrawstiyanê. Derbarê vî babetî beşek ji şirovekarên siyasî, emnî û leşkerî wesan dibînin. Egerî bo hebûna zanyariyên piştrastkirî bo mana cihê Ebû Îbrahîm Qureyşî vedigerînin ku li bajarê Îdlib yê Sûrî ya konoke di bin kontrola hêzên kirêgirtiyên Tirkiya de ye û ewî serkirdê DAIŞ di xaniyekê kirêgirtî de jiyana xwe derbas dikir û xwe bi şofêrê teksiyê dabû niyasîn. Lewran gomana wê çendê heye ku pêzanîn bi dezgehên emniyên Amerîkî hat binedan. Ev bûyere berî gurzek bît bo rêxirawa DAIŞ, Gurzekê mezintir bûye bo Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye. Çunkî berpirsên Amerîka viyayîne bêjine Erdogan, têrorist li bin çetra te jî da nahêne parastin û dê hêne jinavbirin. Çunkî seqamgîriya deverê di ser hemî tiştekê dî de ye. Dîtinek dî jî egerî bo biryarên vekêşana hêzên serbaziyên Amerîkî li Iraq û Efxanistanê dizevrînin û bi biryarên bê serûber û demneguncayî li qelem diden. Dayîdara nûke Washington bişêt ji bin fişar û rexneyan rizgar bît, bê kuştina vî kesî dê bo raya giştî ya cîhanî diyar ken ku Amerîka serkeftiye û metirsiya DAIŞ hindekê me neşêt bibîte metirsî bo ser berjewendiyên welatên zilhêz, bê taybetî jî berjewendiyên aboriyên hikûmeta Washington. Çunkî yek ji armancên serekiyên kabîneya Bidenî bihêzbûna kertê aborî ye. Bi vê pêngavê dê şewt kontrolê li ser hindek bîrên diyên petrolê li Sûriya, bi taybetî jî li deverên Rojavayê Kurdistanê biket. Her wisa vê bûyerê peywendî bi danûstandinên etomiyên di navbera her du hikûmetên Emrîka û Îran de heye. Çunkî noke Hizba Komarî bi hemî şiyanên xwe dijatiya vê rêkeftinê diket. Gomana wê çendî jî heye. Îran dest di kuştina evî mezine têroristî de hebît, da niyet başiya xwe bo Amerîka diyar biket. Li gorey hindek dîvçûn û vekolînên dî, evê bûyerê peywendî bi nizmbûna astê cemaweriyê Hizba Bidenî Parta Demokrat ve heye. Çunkî tirsa wê çendê he di hilbijartinên civata pîran de Parta Demokrat tûşî şikestinê bît. Eve demekê de ye hêşta demek dirêj bo evan hilbijartinan maye. Belê ev melev dê bîte babetekê germ bo bangeşeya hilbijartinan lê ewî demî.